Ev demeke koçberiya ji Rojavayê Kurdistanê ber bi welatên Ewropa ve careke din gelekî zêdetir bûye. Niha edî bi sedan welatî xelk ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin bi qaçaxî xwe digihînin Tirkiyê ji bo ku ji wir jî dîsa bi qaçaxî biçin Ewropa. Biçin neçin xwe bigihînin negihînin ew meseleyeke din e. Duh Belemeke koçberan di deryaya Îce de bin av bûbû. Wezareta Navxwe ya Yonanistanê jî Yonanê gotibû 80 koçber di belemê de bûn, 29 kes tenê hatine rizgarkirin. Heta niha nehatiye zanîn ka tu kesek ji Kurdan di wê belemê de heye yan na. Rawîn Stêrk Ji Îzmirê zanyariyên zêdetir dide me. Belê dil bixwîn dem baş ji Îzmirê ew belema ku di nava behra Egeyê de noq bûyî li ser ava Yunanistanê noq bûye nêzîkî girava Rodosê li wê derê noq bûye doh serê sibê ev bûyer çêbûye. Du agahiyên cuda hene. Agahiyek ji hêla Wezareta Navxwe ya Yunanistanê ve hatiye ragihandin. Li gorî wê daxuyaniyê di hundirê wê belemê de 80 kes hebûye, 29 hatine rizgarkirin, yên dina jî hîna bê ser û şûn in. Daxuyaniya duyem jî ji hêla Komeleya Vegerandina Penaberan ve hatiye kirin. Ewanan jî dibêjin 94 kes hebûne di nava wê belemê de. Dîsa ew jî dibêjin ku 29 kes hatine rizgarkirin, du ji wan qaçaxcî ne. Ewane hatine bo cihên asayîşê hatine veguhestin ji hêlên hêla asayîşa Yunanistanê ve bi ew kesên din ku hatine rizgarkirin jî ji bo girava Kosê hatine şandin. Ji bo ên din jî hîna xebatên hêzên deryayî ên Yunanistanê berdewam dikin. Li hêla Tirkiyê tu xebat nînin ji ber ku ew mesele ne li ser ava Tirkiyê çêbûye li vê derê ji bo wê beremê tu xebat nayêne kirin, tu xebat nînin. Ji hêla desthilatê ve jî, ji hêla Wezareta Navxwe ya Tirkiyê ve jî li ser vê yekê tu agahî nehatine dayîn. Bes du agahiyên cuda hene ji cihê ku ew belem jê derketî. Li gorî agahiyekê ew belem ji Antalya derketiye tevî wan koçberan lê li gorî agahiya din jî ji Marmarîsê derketiye ew jî hîna nehatiye piştrastkirin. Mesela penaberan helbet çend sal in di rojevê de ye. Îsal jî bi hatina havînê re hatina koçberan ji welatên cuda cuda gelekî zêde bûye. Bi taybetî piştî bi dawîhatina pandemiyê yan jî piştî ku pandemî sist bû, pêleke nû dest pê kiriye, qefle bi qefle xelkê koçber ji çend welatan berê xwe didin aliyê Behra Egeyê. Em ê bi Deysem Sîtî re qise bikin, yek ji rêvebirên rêvebirê Komeleya Penaberan li Îzmirê. Keko di van mehan de em dibînin ku yanî her sal qelebalixî hebû lê niha dema em li nava Îzmirê digerin me bi çavê xwe jî dît Em bi hezaran kesî dibînin ji welatên cuda cuda. Çima îsal ewqas zêde bûye? Îsal ji wek wa salê çûde bas bûye. Îsal bêhtir ji dewletên Yemenê, dewleta Yemenê ji Erebistanê tê û gelek jê Efrîqî ne. Mesela di demek kevn de berî sê çar meha ji Efxanistanê gelek pir hebûn û ê me yê Rojavayê Kurdistanê û ji Sûriyeyê Gelkî kêm bûne bi rastî çûna wan a yanî ev ji eydê vir de sika em ji te bêjim hero li cuda cuda bajarê û bajarokê li derdora Behra Îceyê hero xelk tên girtin yan ê ku Yûnanê wa vedigerînin mesela berî rokê didwa Yûnanê li Çeşmayê 11 kes ew kelepçe kiribûn û bê êlekê behrê Ew avêtibûn behrê, sê ji wanakê fetisîn, heşt ji wanakê jî filitîn, bi îmkanê xwe xwe xelas kirin. Ew jî ji Yemenê bûn. Ê ji ber ku ê fet ê ku xelas bûn gotin ku her sê fetisînî ji Yemenê ne. Îro li li heft heşt bajarokê bi derdora Behra Îcayê xelk hatin rizgarkirin ji avê, cîkî 16, cîkî sê, cîkî dido, cîkî 40, cîkî dîsa 11. Havîn hatiye û behr xweş bûye û wek her sal di vê demê de wek gotê mûsimê goçê ye, mûsimê çûnê ye. Ev riya ku çûn û veger tune bi rastî a mirinê ye. Meselê dewleta Tirk jî baş li ser disekine bi ser îtîfaqiya wa Ewropa divê ji vir ji vir dernekevin. Ji derheqê vê belema ku doh nok bûy de li nêzîkî Rodosê tu agahî gihiştine bi destê we? Na yanî tiştê ku me şopandin tişkî wilo nêzîk tune yanî me jî. Ku li Marmarîsê hatî ji wir derketî. Me jî li şopan bi rastî îhtîmalek gelekî xurt ku ji Marmarîsê derketî ku ne ji Antalyayê. Ji ber ku cografî mesele wilo dibêje. Tirk jî ti ne hêzên behrê jî ê Tirkî ne sahîl jî û ne wezaretana xwe jî tiştekî ti belav nekirî vê meselê. Hejmara hatina xelkên Sûrî ji Rojava û ji Sûriyê weke salên din berdewam e, kêm bûye, zêde bûye? Hatin gelkî kêm e yanî gelkî gelkî kêm e heta ez karim ji te bêjim reqemek yanî nakeve nav reqemên ku ji dewletê Efrîqya û ji Efxanîstan û ji Îranê tên. Yanî tu li reqemê dinevê reqema herî dawî belkî miletê Kurdê Sûrî ne. Li çûnê jî ê ku hebin ê ku din jî ji Kurdê yanî ji Sûriyên ku li vir in nema debara way aborî dibe yan yanî ne debara way aborî nema li vir tê kirin yan jî di dema dawî de hikûmeta Tirkî ku zextek pir li ser penaberên Sûrî dideyne ji her awiya yanî mesalê emnî jî û aborî jî û şer'a Tirkî jî miletê Tirk bi xwe jî ji penaberên Sûrî baş rehetsiz bûne, baş ji wan eziyat dikin. Em dikarin bêjin yanê ew ên ku ji vê derê diçin ê Sûrî nû nayên. Ê ku berê hatine vê derê êdî li vê derê debar nemaye û givaşa heyî dikeka wana berê xwe bidin Ewropa. Ê wê wê reqemek baş ew bêrê yanî tên yanî ê ku bi rastî ji aliyê Rojavayê Kurdistanê kêm tên ji bo ku dîwar lê kirine. Gelek jî agahiyê ku tên destê me ji ji Başûrê Kurdistanê tên ji Ji navbera Zaxo û Şirnexê wan dera di êgo derdikevin tên, digên van dera û derbas dibin yan jî li derdora Helebê derdikevin ew jî yanî reqemek gelkî kêm e. Baş kêm yanî. Baş e spas. Em eger carekî din vegerin ser vê belema ku niha noq bûyî, agahiyên nû nînin. Ne ji hêla Yunanistanê ve ne ji vê hêlê ve tu agahî nînin. Li gorî agahiyên ku Komeleya Vegerandina Penaberan dide, Beşeke zêde ji wan Kurd in, bi taybetî jî Kurdên ji Başûrê Kurdistanê ne. Tê gotin ku ji Sûriyê, ji Iraqê û ji Efxanîstanê û ji Îranê bi giştî di nava wê belemê de kes hebûne. 94 kes in reqema ku ewana didin. Li gorî Rêxistina Penaberan ya Navdewletî jî ji 2015 an vir ve zêdetir ji 5000 kes di Behra Egê de di dema ku dixwestine ji Tirkiyê derbasî aliyê din bibin yan jî ji hin welatên din derbasî Yunanistan û Îtalyayê bibin, jiyana xwe ji dest dane ew a reqemeke ku ji hêla Rêxistina Penaberan ya Navdewletî ve hatiye ragihandin. Çûyîna penaberan berdewam dike. Li van qiraxên vê behrê her roj weke kekê Deysem jî gotî bi dehan kes têne girtin. Doh Ji hêla Asayîşa Marmarîsê ve 141 penaber hatibûn girtin. Îro dîsa derdora 150 kesî li peravên Egeyê hatine girtin. Weke me gotî agahiyên nû di derheqê wê berama ku noq bûyî de nînin ne ji hêla Wezareta Yunanistanê ve ne ji hêla Tirkiyê ve lê li gorî agahiyekê beşeke zêde ji wan Kurd in. Hejmara penaber û koçberan ya ku berê xwe didin Tirkiyê da ji vê derê derbasî alî Yunanistanê bibin jî her roj zêde dibe.